یک ji gaziyên şer û şahidên berxwedana şervanên YPJ di şerê Kobanê de Şîlan Kobanê behsa rola YPJ di nava şoreşê de kir û got ji Kobanê heta Reqqa û Şengalê YPJ ji bo parastina jinan û civakê têkoşîna xwe domand ji bo her jinekê YPJ nasnameya hebûn û xwebûnê ye. Keçeke Kobanî min berê xwe davê şoreşê min xast ev rêya ku ez tê de derbas bibim û bikeme vê rêyê de rêya şoreşgertiyê, rêya herî rast, rêya heqîqet. û ji lêgerînê min e şexsiyê hindirî ra wê bibe bersif wê yek ev bêye sebebê xwe û di şexsî YPJ de hanî li jiyana YPJ mêzekirin, tekoşîna YPJ mêzekirin, xebatên ku YPJ dayî dest pê kirin wekî jinekê li ser min jî pir bandor kir. Di nava YPJ de erê rast e beşekî wê şer e, beşekî wê xwe perwerdekirin e, beşekî wê di hêla çandî de li xwe gerandin e, beşekî wê di hêla hunerê de li xwe gerandin e, beşekî wê di nava civakê tevahî de wekî jin rêya rast kîjan ye ew tercîhkirina yanî a mesela hindirê meran wê îfade dide kirin. Ez jî wekî jinekê bi wî şeklî derbasî nava YPJ bûm. Yani bi hewaya şoreşê, bi xweşiya şoreşê pir canlî, pir bi coş. Yani ji ber em însanên hesretî azadiyê bûn. Yani wekî çawa însanek ihtiyacî xwe bi nan û av dibîne ji bo me jî azadî wekî nan û av çirûska azadî ku cî dest pê kiriye jî di bajarê Kurdan de yê herî zehmetî kişand û wekî jin pêşengtiya wê YPJ kir. Di şexsî YPJ de hanî pêşengtiya vê kirin, dana meşandin fermandartiya YPJ jî hem kirin, hem şervantiya YPJ jî kirin. Her hevalekî ku di wê jiyana de jiyan kir. Ez bawer dikim her kesî wekî min para xwe jî girtî wana jî para xwe girt. Di Kobanê de me demê Daeş têk bir. Yani hişmendiya ku di wê derê de hatî avekirin di hişmendîn herî di dinyayê de yê xwe serwer dikin. Yek dewleta Tirk bû û di dijî ev Daeş qirêjiya dinyayê tevahî di Kobanê de heger di şexsî YPJ de hîç tin vana bibin bixin û wana tune bikin ji bo wan Kobanê bikin mezel û ji bo tevahî gelan jî bikin azadiya gelan ew ya di hîç bêhterê wekî YPJ kêfxweşî û bi serbilindî û meşekî daha ber bi azadiyê ve tabii eva ji îlhama xwe ji fikrê rêbertî digire. Dîmenê Reqqayê bidin berçavê xwe. YPJ çi qasî? Bi çi berxwedaniyê Reqqa girt? Bajarê Ereban bûn, herêmê Ereba bûn, xastekî milletê me bû. Milletê me hawar hawar dikir, di gov vê herêmana ji me re bigirin. Yani her jinekî ku li wê derê berxwedanî û tekoşîn dayî meşandin hîç ku dîmenekî herî mezin çêbe fermiyeta wê aslında wê çaxê bû.